Piştî ku Serokatiya Civata Wezîran biryara nehêlana zêdegaviyan li ser tora kareba nîştîmanî day, Rêveberiya Giştî ya Kareba Dohuk jî bi çend tîmekan rabû ji bo hewa nehêlana zêdegaviyan ji bo baştirkirina tora karebê û zêdebûna demjimêrên karebê li parêzgeha Dohuk. Lê welatî dibêjin li cihê destpêkê binyatî bidanin, bi dana dîwarî dest pê kir. Em bijin serî çiya za abûne min. Ne saet çarê şevê di sehkeyê gulûpê de ana bila jî dûr heta spêdî dihilin. Ev em nizan ser çi esas dihilin bo çi dihilin. An jî vîlayet van mesûla serê gira ev kareba zebeleh hatiye dan ve bila li destpêkê ser pêçê wana min pê kiribane paş jî hatibane ev malê xelkê re çibane û mîzaniyet wana jê vekiribane. Belê evana li şîna esasî ew lîka bidanin ew lîka çûn dîwar dana. Rêveberiya Belavkirina Kareba Dohuk jî dibêje, li hîç serpêçkarekê naborîn û mal bi mal dê dergehên welatiyan qutîn ji bo nehêlana wan serpêçiyên di karebê de tên kirin. Hinde haletê hatîne dîtinê yê serpêçiyê hatîne agehdarkirin û wildîf yasayê serederiya li gel hatiye kirin gel hewlatiya ku ser her serpêçkarek li single phase bîtin dê 30,000 dînara hête sizadan û yê three phase bîtin dê 60,000 dînara hate hête sizandan. Me divêt em agadar bikeyn hemî hewlatiyan çîne mala wan bi xwe bêjînê ev bi rêya rêya derçoyê em hes nakeyn sibehî em îhrac bîn beramber hewe û hîn jî dîsa dilgiran bibin bêjin pa boçî hewe ev yasa li ser me tetbîq kir. Me haletê serpêçkar me yê dîtîn me yê siza dayîn bi gojmeyekê pare tebendî ew jî dîf new'ê yê cûrê mîzaniyê ye. Bi heşt tîmên gerok Rêveberiya Giştî ya Kareba Duhok û her tîmekê du endazyar û teknîkarek digel de li bajarê Duhok û li taxê Botan dest bi neyelana zêdegaviyên Tora Kareba Nîştîmanî hat kirin. Her kesê ji bo cara duê jî serpêçiyê bike dihête sizadan. Welatî jî dibêjin, viya ba li cihên mezin dest pê kiriban û paşî di berînkên welatiyan xebitîban. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.